Ji piştî nîvro de em behsa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê dikin. Her du taxên Kurdan ên li Helebê ji demek dirêj ve di dorpêçeke giran de ne. Yanî komên çekdar yên li derdora wan rê nadin ku xelkên van her du taxan bi rehetî bijîn. Bi tevî ku peymanek li wê derê hatiye îmzekirin. Îro careke din komên çete yên girêdayî dewleta Tirk wekî El Hemzat û Emşat û Nûreddîn Zinkî ku Xwedê giravî xwe îro girêdayî Wezareta Parastinê ya Hikûmeta Demkî a Sûriyeyê nîşan didin, bi dijwarî êrîşî taxên Şêx Meqsûd, Eşrefiyê û Benî Zeyd kirin. Di encama wan êrîşan de sê welatî şehîd bûn, bêhtirî 10 welatiyan jî di van êrîşan de birîndar bûn. Komên çeteyên ku xwe wekî girêdayî hikûmeta demkî nîşan didin careke din bi obîs û dronan êrîşî Şêx Meqsûd û Eşrefiyê kir. Nûçegihana me ragihand ku di encama êrîşan de sê welatî şehîd bûne û 17 jî birîndar bûn. Di nava birîndaran de du zarokên bi navê Îvan Ebdo û Şam Dilo hene. Hêzên Ewlekariya Hundirîn ango Asayîşa Helebê piştrast kir ku ew di çarçoveya mafê parastina rewa de bersivê didin çavkaniya êrîşan. Çavanên hêja niha di van kêliyan de ev dîmenê rasterast ji taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê niha di van kêliyan de çekdarên girdayî hêzên hikûmeta veguhêz taxên Şêx Meqsûd û Eşrefî bi çekên giran topabaran dikin. Ji xwe di encamê topbaranê de li gorî ku niha agahiyên me bi dest xistinê du zarokên biçûk birîndar bûne. Ev niha dîmenê rasterast ji taxên Şêx Meqsûd Eşrefiyê heya niha bê kêliyê topabaran bi çekên giran hîne berdewam dikin. فرقة 72 استهداف تجمعات قسد. يلا استعين بالله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. Evlo Tomê bînayê xistin, bînayê medenî. Tom bînayê ket. Toqê toliyê. شو اسمه؟ شام. شام شو؟ شام حمزة دلو. شام شو؟ حمزة دلو. حمزة دلو. وين أصابت هاي؟ وين؟ شارع 15 غربي.